Derdi şehrê mama. Derdiya kesane tena. Navê min Îslim e. Ez ji Xerîbsan im. Îslim Xelîl Brahîm im. Ez ji Xerîbsan im Elî Zerî me. Bu cilê me Kurdî berê muxmer derketin. Me muxmer dikirin keros û xeftan li xwe dikirin. Dûr re xerc derket. Me rabû hî de xerc kir. Me rabû hî de xerc kir. Me xerc kir, sebê çi sebê me xerc kir, sebê ku em diçûne dawetan, em çûne deran. Yanî î ku xerc dikir ew halî xwe pir şeba bû, pir qewetlî bû. Ê xerc nedikir halî xwe teeban bûn. Va mixumera ez dibîm belkî 33 sala, 30 salî, 40 salî berê derket. Va xeftanî min berê ê 30 salî ye, 35 salan wanî ye. Û niha me çi kir, wanî kir, me veşartî em çi nas dibin, em cilê Kurdî nas dibin. Ereb cilê xwe ereba nas dibin, Kurdî cilê Kurdî nas dibin. Em werisê xwe wan da nakin. Em yanî niha darine şûnê miriyan dîsa em vegerîne ewê xwe, vegerîne cilê xwe, em cilê xwe li xwe dikin. Em dîsa darine şûnê miriyan cilê xwe li xwe dikin, em daweta cilê xwe li xwe dikin. Yanî ku ne cilê Kurdî bin em nas nabin. Em nas nabin û me tune ne. Va destmalê min hibirî ye. Va hibiriya ez hîn zar bûm, emrî min 10 sal bûn. Qîzik bûm. Bi va heviriya ji yekî gundî me dikan vekiribû. Vê re digotin Hemoyê Sofî. Bi va heviriya xwe cem Hemoyê Sofî wê çaxê du kaxeta kirî. Du kaxeta kirî. Bi veşartî heta niha heviriya min herîr e. Herîr e bi veşartî niha 50,000 kar, 100,000 kar dide min û ez nadim. Ê hibirî herîr e, o mê kevin e. Em ji xwe re du zikirata xwe kevin ji bîra xwe dikin, tînin tên. Em vedişêrin, em zorê xwe re vedişêrin. Em bên bira zorê me jî rabin cilê me Kurdî li xwe kin, me bîra xwe wînî werin. Em mana zorê xwe vedişêrin. Dûm hebin. Cilê me Kurdî lazim e gerek e dûm hebin. Me niha va zorê xwe re veşartî, va xeftane, va kerase, me gî xerc kirine, va ê me kevnin 30 salî, 35 sala berê ye. Me veşartine zorê xwe re. Zorê me mezin bibin, bira warisê me wenda nebe. Wextê ku em birin warisê me xwe wenda nebe, ji me re veşêrin. Niha sitilgirozê min li cem qîzê min e, yekî min dinî şal li cem qîzê min e, ê mê kevnin. Me ew li wir dane cem wan e, her ke yekî parça qut'ak biriyê çi ye. Û niha va cilê xwe jî me veşartine, rûkê, dawetekê, tiştekî dibê em li xwe dikin derdikevin. Darine dawetan, darine şûnê miriyan, ew civînek bê, ew meşek bê, em darinê kê. Em va cilê xwe Kurdî li xwe dikin û darin. Adet e. Ê min bi xwe çar pênc taxim, qîzê min jî çar. Min her qîzeke xwe yek da yekê. Her yek taximek da yekê. Min ê sitilgiroz da xwe navê, min ê şal da xwe malê û min ê din her yek yek da yekê. Ê modê kevin dûm vedigerê nidibê. Ew moda dûm nidibê. Û no mesela te vina vî herî çêkî, min va hê tu çêkî. Tu bigerî hê çêkî niko çêkî çê nobê. Te hûn carî 100,000 150,000 kir va qedîfa çêbê va muxmera çê muxmera hê tune ne. Milet vedigerê dîsa warisê xwe kevin. Ê walla ez dibêm belkî hink bela kirine hinek jî hene cê rax hene paloseke mesela disê belgine û cil milê kevine tentene bi qosa tentenî mîl male. Ê walla ez dibêm belkî 25 sala berê bû min çêkirin. Zêde hîn zêde. Zêde cilî 60 salî û berjor çêdikirin. Walla ma berê hesîre tune bûn. Xolîn tune bûn. Me kulav berx dibirîn dikire liv. Me dikire kulav. Me hicalek dikir, palasek dikir ortê rê dixist. Kulavek li vî halî rê dixist, kulavek li vî halî rê dixist. Me va hicala pasa cilê temizî jî dikir, palasek xwe jî dikir, me ortê rê rê dixist. Jin qîzê berê jî ku tew cihêzê xwe tune bû digot va neqîz e. Ku cihêzê xwe tune bû digot va neqîz e. Yekî ku tev nedikir digot va neqîz e. Yekî tenten çê nedikir digot va neqîz e. Yekî qenewîç nedikir me qenewîç dikir çar kêl. Di kêl jî didirû çar kêl jî didirû. Dira hêvastî derket. Me hê dema hêvastiya dikir. Herî me bi destê xwe tevin dikir, me kulov didane çêkirinê, me va kara dikir kevin da. Xwe me diya xwe û bavê xwe girt. Awanî qîza min. Hûn xêr hatin, ser çavê me re hatin, bi selametê hatin. Ava elwanê me elwana kurmancî ye. Dewra me berê ye. A mezinê me, bavê kalê me. Em bi vî nasnameyê xwe bêli dikin. Em bi vî xwe winda nakin. A me berê jî kar pir kir. Me tevn pir kirin, me tentel pir kirin, qenewîç pir kirin, me dirûn kir, me xwalî kirin, me karê berê pir kir. Ji qor çêkirine. Wala berê ji pêşiya me de mezinan dida serî xwe, bilyanê me didane serî xwe, pîrikê me dane serî xwe. Berê bînê ku ewa kurdî vay, nîşana kurdî vay. Dibê berê ku nedane serî xwe kum qontaz hebî em negihîştinêkî. Divê kum qontaz didane serê xwe, şe'r girê didan, kum girê didan, îçqor girê didan. Em wana pir negihîştinêkî. Kum cihê va şe'r niha cihê ne. Kitan dane serê xwe. Ê dibê berê niza nûyekî din e, bêdîna çi ne dibê bi xwe de ber re dan qîzikan. Em wana negihîştinêkî. Yanî berê mezinê me digotin. Wisa em ew ê xwe winda nakin. Mela sê em bê ew kurmancî ew jî nîşana kurdan e. A jine digot jinê filên kes e bi şe'r e bi ketan e bi meles e. Yanî berê serqotî dibê eyb bû. Bê şe'r bimeşê eyb bû. Bê xeftan bimeşê derkete eyb bû. Ê niho wergo nakine. Ava em bê werasa me kevn e ê kalikê me pîrkê me ê kuna me ha. Em dê bire dû min da nebê. A cilê kurmancî jî dû me xweş. Elwana kurmancî dû me xweş. Erî çiqûrî zîv hebûn û nebat hebûn. Ê zîv nihoy bihane ma kes kane zîvan bikirê. Zîv nihoy bihane. Hene îşan hêl ba hene. Kemberê zîv hebûn, îçqûrê zîv hebûn, şehrê kêser ra hebûn, bînê şehrê vê. Vanê din nebat in. Şehrê kêser ra digo. Şehrê reş hebûn. Digo berê ku miriyekî xwe dimirin, şehrê reş digo bi xwe de wanî ber ra didan, hizna xwe bûn. Edeta me berê kevn da vay. Va xeftan e. Niha vê re dibê melût. Berê fîstan bû. Ê ara vê re dibê melût. Bi zimanê erebî melût e. Bi kurmancî jî xeftan e. Niha wanî kirine berê xeftan li xwe dikirin daw girê didan. Bervank didane ber xwe bînê vê. Ê niha kembera dine piştê xwe. Piştana dinê kê. Yanî her tiştek dewrekê ye. Bes dewrê kurmancî lazim e dû em dewrê xwe winda nekin. Hûn bi xêr hatin ser çavê me re bi selametê. Hûn bi xêr hatin. Ez Zelîxa Xeyîl im ji Qeremixo. Emrê min 64 sal in. Cilê min ê kurdî ne. Jê re dibêjin sitirguloz ê bav û kalan ji kevn de ye. Bervank a kevn e, keras ê kevn e, meles ê kevn e, her tiştî min ê kevn e. Tiştekî ne tê tune ne. Ê sedsalan e. Û wanê qurban merselê ku tu bibî tiştê tarîxî jî ku me hiflan de li xwe dikir, tamaşan li xwe dikir va edeta me bû ha. Yanî anha anha dîsa em wê edetê xwe hîn ji bîr nakin. Û dîsa jî em tevî wê edetê xwe ne heta niha ha. Rast em em dewam li xwe nakin lê em tamaşa li xwe dikin, em îdyan li xwe dikin, em meşan li xwe dikin, em dîsa ji bîr nakin. Tiştî me timî berdewam e. Her tiştî me hîn ji me kêm nebîye. Tiştekî me yê kêm ji me tune ne. Em niha wanî ne. Û merselê tiştê berê jî qîza min her tişt jî em kena bibêjin berê niha dibên berê xweş bû, rast berê xweş bû. Bes em bi êşega xwe nedihisiyan. Anha ji me re em rast e êşegê me pir bîye bes em bi tiştê xwe hisiyan ha. Yanî meriv tiştê xwe bihisê ji me re rijkerkirinê çêtir e. Anha ji me re bi nisbê min ez bi xwe niha ji berî bîtir diecibînim. Em berên pir feqîrî de bûn. Me tiştek nas nedikir. Me ne welatê xwe nas dikir, ne serokê xwe nas dikir, me ne gundê xwe nas dikir. Em wanî ji xwe sibê bi karan diket êvar jî me serê xwe dadanî. Yanî tu weqa bibê ji wanî bû. Ena her ji kê pirs ke welatê xwe zan, ji kê pirs ke şehîdê xwe zan, ji kê pirs ke merselê xwe zan, bê welatî xwe zan, bê dewletî xwe zan, her tişt xwe zan. Ez her tişt xwe zan. Ana pire milet berê diecibînê. Bes ê min ez bi xwe niha diecibînim. Rast e. Peyman hê, wêran hê, xerîbî hê, her tişt hê, her her malekê her êşegekê dibîn heta bê bes. Bes ba min ji berê xweştir e. Îçqor ji xwe xeftan jî, keras, bervan gî ê kurdî ne. Ava îçqor er îçqor taba melesê ye, taba xeftê ne, taba sitirguloz e. În îçqor bi xwe taba ê kurdî ye, ne taba melûtan e. Kofe erê. Kofe ê berê ê pîran bûn, şerê reş bûn. Ê gênca jî sitirguloz bû û meles bûn û em bibêjin jê re dibêjin şerê kerise weranî. Yanî berê pîran ê reş li xwe dikirin, gênca jî vayê wanî li xwe dikirin. Va mana va bervok kurdî ye mana xwe. Yanî kes bê ana here binêre li bakur here binêre dîsa bervokê xwe hene ha. În here binêre dîsa bervokê xwe. Niha jê qismekî me terkandiye bi melûta melût melûtê ereban e ne yê kurdî ne. Yanî tu weqa bibêjî ne yê kurdî ne ha. Yanî xeftan bervang ê kurdî ne. Min her tiştî min ê kurdî ye. Şûnê miriya de, şayiya de, meşan de, civînan de ez her tiştî li xwe dikim. Heta darim civînê dîsa li xwe dikim. Ne her kesî terkandî, jê hineka terkandî, hineka hîn ne terkandiye. Ana ez bi xwe ku da darim cilê min li min in. Yani ez darim du saeta şûnê milyon dimînim ez dîsa li xwe dikim. Ez darime meşê heta dimeşim çavê min derdikevin nik bi min re nê dîsa cilê kurdî li xwe dikim. Darim civînê saetekê rûdim dîsa cilê kurdî li xwe dikim. Bîran wela gênco jî Rodiketin dîsa kofî xwe danedanîn. Teve kofî xwe rodiketin, teve xeftanî xwe rodiketin. Teve kofî û xeftên. Va usula xwe bû. Jinekê serê xwe wê hene kire, wê çi wext hene kire, a wê na mor û şiva hene kir, şefa xwe jî bişiştana. Sebeb eyb bû a. Sitirgulos hê. Me digot qedîfe hê. Mesela cilê xilçik cem me tune bû. Me digot da û pêş dirîj. Xilçik ê başûr e. Xilçik ê Qamişlê ye. Em ji hev ferq dikin. Mesela niha Efrîn fîston in. Wana xeftan li xwe nakin. Ê xeftan, kiras, paş, pêş, dirîj, bervank ê me ne. Kofi ê me ne. Ê Kobanî ne. Nîva tiştan ê Kobanî ne. Min tiştî me neyê ti deran ne. Jê niha qismek li baş li bakur hê. Kiras xeftan hene. Dîsa kirasin xeftan bervankin, dîsa dolbendin û di qaçaxçî dihatin dîsa meles ji cem me dibirin ha. Dîsa meles cem me dibirin. Navê min Gulistan Osman e. Ez ji gundê Xerbîsan im. Temenê min 33 sal in. Cilê kurdî çanda me ye, dîroka me ye. Cilê kurdî hezkirina me bav û kala ye. Em naxwazin cilê kurdî winda be. Ji ber ku cilê kurdî winda be dîroka me jî winda be. Ew ku qurfê xwe pê dikin ew çanda xwe nas nakin. Ew xwe nas nakin ew kî ne. Vaya ê dayika min in. Dayika min ji min re ez biçûka dayika xwe me ji min re veşartine. Na ji bo ku dîrokê kurdî winda nebe, ji bo ku def û zirne lê keve ez li xwe bikim herim têkevim ji bo ku winda nebe. Erê ez biçûk bûm erê kê xwest pir pere jî da min sebê vê kofî min neda. Min got ê dîka min in ez nadim. Ê diya min in jî û ê kurdî ne jî ez veşêrim. Va jî meles e. Vaya jî bervanekekî ê diyê min in vana. Dê min ez biçûka diya xwe me dê min ji min re veşartine. Cilê min ew ji keras xeftan in. Her di ser hev de ne. Keras xeftanî kurdî ne. Îşqor jî îşqore min jê hebû ew jî êzî vê diyê min bû û em bêjin pîlik jî pê de hebû. Em koçber bûn. Min şûnê xwe hişt. Va rakirin tim jî ew rakiriye. Piştî ez hatim di mal de tune bû. Dê min pir mereqlî bû. Pir tiştên wanî hez dikir, dixwest veşarta. Çandê xwe kurdî veşarta. Erê pir erê pir hebûn. Dê min pir ji min re cilê kurdî dikirin. Digot bira cilê tê kurdî pir hebin. Gereke hebin naxwazin çandê xwe winda bibe. Dayik em bên jê re dibêjin bira çandê we winda nebe hebin bira. Em spor de û cilê Klasîk de li xwe dikin, bêlî nake inofa kî ye, ecnebe e, ereb e, ku çi ye bêlî nake. Bes ema cilê kurdî bêlî dike. Na ê dayika min yek car ez hifla de xwe dikim, pir in yanî ji min re pir çêkirine bes va ê diyekê min in. Newrozê de xwe dikim, hifla de xwe dikim. Yanî pir hatin jî qal kirin firotan e yanî bifiroşe me. Min got dîkê min in. Emrê vê kofî şêst sal e. Diyê min berê xwe dikir, pê diçû hifla sûretê xwe pê hîn hene û talî ji min re veşart got keça min ez mirim va cilê çanda kurdî ye dikê dûm li xwe kiye û nedî kesî û nefiroşiye. Emrê îçqûrê min teqrîben 35 40 sal. Kember, îçqûr, melûd, gî ê berê ne. Gî yanî wirasa kevn hemû dan nakin ha. Ê mereqlî jî ji xwe re vedişêrin, darine heflan, darine deran, pê libsê xwe bêli dikin. Nîşanê kurdî winda nakin. Ê cilên ho çira pir hewasê lê dikin? Tema dijmin pir bi qofî me lîstê anê. Yanî dijmin hiştî ku em dijmin hişt ku em vî karî bikin. Yanî va xwesteka dijminê me va cil milona yê dijminî me ne yî. Û cil parastinê cilan jî gerek her kes biparêzê. Her kes qîmetê zanibê. Sebebê xwe hene, sebebê xwe kurdetî. Yani sebem kurdetî ha. Sebemê parastinê va cilan kurdetî. Ne tiştek e. Tu konî herî tiştekî dijî li xwe kî. Bes ku te val xwe kir tu dibî kurd. Jê re dibên herbê nefsî. Yanî her tiştî bi me lîstî ye ha. Bi her tiştî bi me lîstî ye. Niha berî ji berî her tiştî bi cilan bi me lîstiye. Yanî berî her tiştî niha cilê berê çi bûn ê peyan mezina çi bû? Şelwer bûn, qutik bûn. Binê peyan dîsa niha xortan dîsa wergonî ew bi aqilî xortan lîstine, bi î qîzan lîstine, bi î pîran lîstine. Pîrê bînê min eyb bûn. Tevî xeftanên xwe rodiketin. An ez xeftên xwe nakim û pê digerim. Tu çira wergo dikî dê ma wî germ em jê tehmûl nakin. Çira berê tehmûl dibû çira aniha tehmûl nabe. Qîmeta kurdetiya me nema êdî nanî. Yanî qîmetê kurdî me nema qîza min. Yanî tu lê binêrî her tiştî me wêran bûye ha. Yanî tiştekî me ku tê de hiştî tune niha. Para me tiştek nemaye. Sê parî zimanî me quliftî ser zimanê alemê ye. Tu lê bifikirî wanî ye. Dîka min ji min re xizêm daxistêkê min got sebî çi ji min re wendikî got ber ku tu kê şehrê kêsan rewanî girêdî ber ku pê pêkeve pê xweş bibe. Digot bere niha mikyaj derketî ê berê wanî xizêm dikirinêkê Rişme girêdan, rişmê min jî hebûn. Rişme girêdan ew mikyaja me kurda berê bû. Digot wanî pê mikyajê eno xweş bibe yanî. Pê çeleng bibe û pê neqiş bide pê xweş bibe ji min re kirêkî. Û min jî jê dernexistiye heta niha. Em bên çend sal, 15 sal ji min re xistiyê ki min jê dernexistiye. Yanî wesiyeta min hê ku bira cilê kurdî pê bedew dibin. Pê kurdetî bêli dibe. Wesiyeta min ji her kesî re hê. Yanî heme wexta me çû. Em ji gênca re dibêjin. Wesiyeta min e bira cilê kurdî ne terkînî şûn xwe de, xwestekê dijmin pê neynin û bi em pê bedew dijî dibin. Em bi cilê kurdî bedew dibin. Û saeta we xweş û bi xêr hatin anê û ser sera ser çavan.